Hêzên Asayişên Bajarê Dêrikê di hunîvê şevê êrişî malên serkirdeyên Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriyê kirin û hejmarek ciwan jî girtin. Bi bahaneya guwan mangirtinek li dijî kiryarên peyedê li dar xistine û piştî girtina wan bi demekê ew hatin serbestberdan. Hêjayê gotinê guhêzên Asayişên Bajarê Dêrikê piştgeriyeke mezin derbasî Dêrikê girin da guman girtinê pûç bikin. Ji aliyekê din ve jî li bajarokê Çil Axa hêzên Asayişên Bajêr rêl pêşiya mangirtineke Encûmena Niştimanî ya Kurd lê Sûriyê got dixwastin li dijî kiryar û biryarên rêveberiya Xoserî wek leşkeriya neçar û korsên xwedinê derkevin girtin. Li gorî hin çavdêran got piştî ku asayîşan rêgirtin, xwepêşandan derket û kiryarên rêveberiya Xoserî şermezar kirin û ji aliyê din ve jî alîgerên peyedê di xwepêşandanekê de li dijî Encûmena Niştîmanî ya Kurd lê Sûriyê derketin û nakokî di navbera her du aliyan de jî derketin. Piştre alîgerên Encûmena Niştîmanî ya Kurd lê Sûriyê li pêşiya nîfêzgeha Enekes li bajarokê Çil Axa sekinîn û ji aliyê xwe ve cigira serokê Enekes Fesla Yûsuf gotinek li dijî kiryarên rêveberiya Xoserî xwend. Her wiha serkirdeyê pedekesa Beşar Emîn jî spasiya hatina alîgerên Enekesa kir. Di heman babetê de endamên nîfêzgeha siyasî ya Partiya Yekîtî Îsmaîl Hemedî diyar kirin guhêzên Asayîşê Deriyê Bajêr li pêşiya welatiyên goşgundan dihatin û derbasî xwepêşandanan bibin girtin û xwestin bi gefan xwepêşandanê biroxînin û da zanîn gonakokî di navbera asayîşan û welatiyan de jî derketin. Her wiha Hemê Dazanîn gorêveberiya Xoserî alîgerên xwe jî daxwestin kolanên bajarê Çil Axa û di navbera her du aliyan de şer û nakokî derketin. Hemê Dazanîn gu ev kiryarên rêveberiya Xoserî rejîma Esediya behsî tênê bîra we dema got li dijî xwepêşandanan gef û kuştin li welatiyan dikirin. Hemê di dawiya gotina xwe de da diyar kirin gu ew dê di xwepêşandanan de berdewam bin û li hemû navçeyan dê li dijî kiryarên rêveberiya Xoserî û biryarên wê derkevin. Û da zanîn got bi sedema biryarên rêveberiya Xoserî roj avaj neştecîyên wê vala bûye. Di demekê de got hemû welatên cîhanê li razîbûna Kurdan digerin mîna Amerîka û Rûsya, lê di mala Kurdî de nakokî û pirsgirêkên bêwata roj bi roj zêde dibin û tiştên got van nakokiyan xur dike li gorî çavdêrên siyasî ew in tundiya peyedê û rêveberiya wê û qelsbûna Enekesê û partiyên wê.